Niha em dibînin dixwazin di hundir vê qirîzê de li pîşê were girtin, li pîşê îrada gelo were girtin, rojane şerê qirkirinê, şerê tunebînê li hember mukewinetên di hundir Rojhilata Navîn de ciyan dikin. Yekem em kanin bibên siyasetekî mumenhece, dîrekmen siyaseta wê komple diyar dike ji însanê heyî re. Zate em kanin bibên wek me gotî dewletên resmalî, dewletên hegemonîk û mavesta xwe hewbî dixwazin bi dawîkirina Îtîfaqa Lozanê di 2023 de projekî nû, projekî modelekî nû di hundir Rojhilata Navîn de bitebiqînin. Lê gor rojane dîrek me li hember wê projeyê tê der, li hember projeyê resmaliyetê, li hember projeyên dewletên hegemonîk dîrek me projeya netewa demokratîk e yê ku ev proje jî pêşkêş kiriye Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan bî. Zate em dibînin yanî rojane bûyerên siyasî li ser meşhedên li ser saha ku heye yanî tesaruek pir mezin tê de heye. Zate bi serê salê re bi guhertina îdara Emerîkî re me dît hinek xetên ew stratejiyên siyasî yê ku di alemê de bên meşandin û bi taybet di Rojhilata Navîn de berve menhekî diçîn. Em dibînin hîro di hundir vê krîzê di hundir Rojhilata Navîn de dewrekî Dewleta Tirkiyê selbî bi çi rengî hebî? Dewleta Tirkiyê mudexelekirinê wên krîzên dewleta re, mînakên Sûriyê, mînakên Misirê, mînakên Yemenê, mînakên Lîbyê heta destdirêjkirinê wê li Ermînya û Ezerbeycanê. Ev hêşt guhir û dewleta Tirkiyê bi siyaseta ku dixwest bimeşande ew tiştê ku ji wê dihat xwestin, xeta ku ji wê re hatibî resmandin bi hikûmeta AKP û bi serokkomarê wê Erdogan tiştê ku li ser erdê hatî kirin ev dûrxistina wê ji wê xetê ji wî re hatî resmandin hatî çêkirin. Zate wek me gotî dewleta Tirkiyê dûrekî wê selbî pir hebî ku ev krîz were kûrtir kirin. Kuştin, talakirin, koçberkirin herbekî îbedê yanî di hundir Rojhilata Navîn de bê qewimandin. Lê ema mixabin me got bi guhertina îdara Emrîkî re xetekî din ew stratejiyekî nû hat resmandin. Ew stratejiya jî çû bî me dît. Berî vê çend roja jî Cinêv jî hat rûnişkandin. Hevdîtinên di navberî Biden de û Erdogan de jî hat çêkirin, navberî wî û Putin de hat çêkirin. Yanî mirov kanê ev sûret di zêhnê mirov de diresime. Hîro em bi rastî aşkere tê xuyakirin siyaseta ku dewletên reismalî yê ku serkêşiya wî Emrîka jî dike, siyaseta ku dixwazin, dixwazin Tirkiye di nav NATO de careke din wê bikişînin NATO lê ema Tirkiyekî bê Erdogan ji ber me got Erdogan tiştê ku li ser erdê kiriye ew dûrî ku xeta ji wî re hatibî resmandin. Lê ema em dibînin ev tiştê ku hiştî ku Tirkiye bigihîne vê astê jî zatê sebebê wî pir in e. Sebebê wî hundirî hene, sebebê wî derve hene. Zatê sebebê wî derve me diyar kirin, me got yanî mudexelekirinê wî bi ezmên derdor re berê. Em bibên di astekê de bî ku em bên sifir eleqat me'el cîran bî, em niha dibînin Tirkiye pirsgirêkê xwe bi hemî dewletên cîran re hene. Me mînak jî dan me got bi Misir re, bi Yemen re, bi Lîbya re, bi Misir re heya destdirêjkirinê wê Ezerbeycan û Ermîne re. Zaten me got hiro dewleta Tirkiye bi tecrîdê li ser seroketiyê ew berdewamiya komplo ku Di 98 de dest pê kiriye, dixwazî di hundir vê tecrîdê de qutkirinekê di navberê gelê Kurd û rêveberiyê de bê çêkirin. Ji xwe ev siyaseta dewletên resmalî bî dîtin hîro ev proje mezin dibe, ev proje êdî di hundir Rojhilata Navîn de wê ti carî rê nedê ti proje din tê de çêbibin ew mezin bibin. Xistina seroketî di hundir zîndana Îmralî ew teslîmkirina wî ji Tirka re ji bo ku meydan Ji wan re vekirî be û hir û siyaseta xwe rehet rehet di Rojhilata Navîn de pêk bînin û me dî tiştê ku niha bûyerên siyasî di hundir krîza di Rojhilata Navîn de ev hemî vê tiştî caba dide yanî bi ecûbê ji vê sualina re dide. Lê ema mixabin yanî dewleta Tirkiyê her tim dijmantiyê xwe ji gelê Kurd re xist lîsta ew serekên ewlewiyetên pêlanên wê. Ê ev tişt jî mixabin yanê me got yanê dixwazê qutkirinê di navberê Rêberê Gelê Kurd û di navberê gela de çêbike, dixwazê guhir û bandorê li ser projê heye bike ew xwe wek însan ew dewletekî yanê ewlewiyê bide xwe. Li hember wê jî êriş. Û pevçûn li hember gelê Kurd jî rojane jî berdewam e. Em dibînin hîro siyaseta ku di Başûrê Kurdistanê de dimeşînê ew jî girêdayî kompleyê ye, berdewamiya wê. Şerê ku li herêmên medyayê dibe, êrişên li ser gerîla dimeşînê li herêmên Heftenînê û Garê û Avaşînê û li herêmên medyayê giştî dibe, ev giştî jî girêdayî wê kompleyê dixwaze bi wê rengî îrada gelê Kurd bişkîne. Lê tiştê ku derdikeve meydanê hîro em dibînin yanî piştî ew qasa sal ji berdewamiya wê komplê, piştî ew qasa tecrîd giran kiriye li ser Rêber Apo, ev bi bi salan e nêhiştî ne parezerên seroketî rehet rehet derbas cem wî bibin, malbetê wî naxwaze derbas cem wî bibin. Yanî me dît piştî ew qasa coş û îrada gelan derket piştî ev tecrîd ser seroketî giran bî, Tenê li riya telefonê pênc deqe axaftin seroketî bi malbetê xwe re yanê û ew axaftin jî ew mukeleme jî tê qutkirin di nîvi de. Ev giştî mavestê dewletê Tirkiyê ji vê çi ye? Hîro dixwaze bi gelê Kurd re bibe ev rêveberiyê we li cem min e dîl girtî di hundir Îmraliyê de ye û el hember wek hebûna te îrada te jî şer dikim rojane şerê qirkirinê li hember te dimeşînim. Wê demê Tu hebûna Kurd, tu pirsgirêka Kurd wê giştî di bin lepê min de ye û ez ez ê kanibim tehekum bikim bi vê tiştî. Lê ema tiştê li hemberê tê der hirû ji destpêka komplo ku dest pê kirî bi dehan însana canê xwe demê dan ber agir, xelekeke ji êgir derdorî seroketî re çêkirin, wê demê bersiv ji dijmin re hat dayîn. Ji dijmin re gotin tu ti carî tu nikanê ne qutkirinê di navberî me û rêberê me de çêbikê Tu nikanî îrada gelê Kurd bişkînî û tu ti carî nikanî li hember îrada gelo biskînî. Ev bersîv tam dayîn ji dijmin re û rojane ji wê kêliyê de heya niha de em dibînin îrada ku li hember pevçûnên êrişên dewletê Tirkiyê tê der, çi li herêmên medyayê dibe, çi li Başûr dibe, çi li Bakur dibe, çi li Rojava dibe, taybet di herêmên Tirkiyê dagir kirî de em dibînin yanî întîheketinî bê dawî li hember Gelê Kurd dike di Efrînê de, di Serê Kaniyê de, di Girê Spî de lê li hember wê îrada gelê Kurd nehat şikandin. Tam tersî wê rojane berxwedanî, rojane çalakî, rojane li ser piya ev bersiv jê re tê dayîn. Tu tu carî nikanê di navberî me û rêberê me de tu nikanê qutbûnîkê çêbikê. Rastî Seroketî em kanin bibên bi cesed dîlgirtî lê ema bi fikrî xwe pir azad e. Îro ev proje di hundir Rojava de mezin bîye, her gelek xwe tê de dibînê, hemî pêkhate di navberî xwe de hemîz kirine, pêşketinên siyasî, pêşketinên leşkerî, pêşketinên civakî, pêşketinên diplomasî hemî gîl ser fikr û felsefî serok in e, hemî proje netewa demokratîk in e. Îro em dibînin. Ne tenê çareserkirina pirsgirêka Kurd e. Em dibînin hiro me ew erk dayî ser milê xwe, em hazir in ji bo ku çareseriya pirsgirêka Sûriyê jî were amadekirin. Hazirkirina pirsgirêka Rojhilata Navîn û gelan jî were avakirin di hundir vê projeyê de. Ev tam hazirtî giştî ji fikr û felsefê seroketiyê ye. Dewleta Tirkiyê Çiqasa tecrîdê giran bike li ser seroketiyê, seroketî bi fikrê xwe azad e. Çiqasa êriş û pevçûnê xwe li ser îrada gelê Kurd mezin bike, hîro gelê Kurd xwedî îrade ye. Gelê Kurd pêşengiya vê vê projeyê dike. Gelê Kurd rojane serkeftinên dîrokî dinivîsîne di hundirî di hundirî sahên siyasî de, di hundirî sahên eskerî de û amade ye ji vê pêşentiyê re û em ê bibin yê ku binkeve. Dagirkerî yê ku biçe û têk biçe zihniyeta dewleta Tirkî ya faşist e, ya dîktatûr e, yê ku bi ser keve jî îrada gelan e, azadî ji bo Rêber Apo serkeftin ya me ye.